Dem baş, ez Îmanim dê giringtirîn nûçeyan ji Mîdya Badînan pêşkêş kem. Ev e giringtirîn ser nûçe ne. Bo yekemîn car partî danpêdanê bi serokatiya Bavil Celal Talabanî diket. Dîndar Necman Doskî bi sulheka eşaîrî hate azadkirin. Lijna Naftê û Wizê herêmê bi firotina naftê bo Îsraîl xetabar diketin. Di peyamekê de ku bi helkefta 47mîn salroja damezrandinê aristeyî Yeketî Nîştîmaniyên Kurdistan hatiye kirin. Mekteba Siyasî ya Partî Demokratî Kurdistan danpêdan bi seroketiya Bavil Celal Talabanî kiriye. Destpêka peyama xwe de bo Mekteba Siyasî ya Partî dibêjîtin, Berêz Bavil Talabanî Serokê Yeketî Nîştîmanî Kurdistan. Ev e danpêdaneka fermî ye ji layê partî ve bi biryar û encamên dîdara Yeketî ewa li 28 ê meha borî hatiye encamdan. Tê de bo yekemîn car Bavil Celal Talabanî weko Serokê Yeketî Nîştîmanî Kurdistan hate pênasekirin. Kesayetiyê Bernyasê Duh ku endamê berê Mekteba Siyasî ya Yekgirtûyî Îslamî Kurdistan Dîndar Necman Doskî ku bi tawana desthebûnê li kuştina welatiyekî de bi navê Kamîran Yûnis Ebdulqadir Pîrevatî bi madê 406 hatibû zîndankirin, piştî 70 rojên zîndankirinê bi kefalet hate azadkirin. Lê gorey zanyariyên bi dest Badînan Mîdya keftîn, kêşe bi sulheka eşaîrî hatiye çareserkirin. Maddê zîndankirina Dîndar Doskî ji 406 ê bo 405 hatiye guhartin. Falih Hesen Xezelî endamê Lijna Neft û Wize li Civata Nûnerên Iraqê de nameyek aristeyî Mistefa Kazimî Serokwezîrên Iraqê kir, tê de dibêjîtin, Herêma Kurdistanê 16 ji sedeya nefta xwe bi bihayeke erzan ji bazarê cîhanê firotiye Îsraîlê. Falih Xezelî xuya ketin. Herêma Kurdistanê pêgîriyê bi biryara Dadgeha Fîdralî naketin. Hevdem neftê bi 11 dolaran erzantir ji buhayê cîhanê difiroşîtin. Ew çende bê hederdana samanê nîştîmanî wesif kiriye. Wezareta Bajêrvanî û Geşt û Guzariya Herêma Kurdistanê xelkê herêmê agehdar kir. Bi tenê pênc roj mayne bo mawê lêxweşbûnê ji rêjeyeka qerêt avê bi dumahîk bihêtin. Bi hîç şêweyekî ew mawe nahête dirêjkirin. Lê ragihandinekê de Wezareta Bajêrvanî û Geşt û Guzar xuya diketin. Lê roja duşembiya de hatî rêkeftî şeşê vê mehê. Ji van nê lêxweşbûna rêja 15 jê sedê jê qerêt avê dê bi dumahîk hêtin. Piştî wê rêkeftinê delîva lêxweşbûnê nahête dirêjkirin. Lijna Çandinê li Civata Nûnerên Iraqê de huşdarî da ji berpabûna şoreşeka birsîbûnê li Iraqê ragihand. Kêmiya bûdceyê terxankirî bû kertê çandinê. Kêmbûna ava rûybarê serekî, xemsariya dewletê, diyarda koçberiya bi komal ji gundan bo bajêran peyda kiriye. Ew hokare dibine egerên paşdaçûna kertê çandinê, ji navçûna samanê masiya di encam de biriz dê di nav rêjeyeke zor ya xelkê Iraqê de peyda bîtin. Lijna Çandinê daxwaz kir projeyê yasaya asayişa xorakî li civata nûneran bihête derbaskirin, berova jî wê çendê bi dûr nahête zanîn. Şoreşa birsê el Iraqê ser hildetin. Şad û bextewer bijîn.